Her roj kesên bawermend û bisilman rojê pênc wext nimêj dikin. Gelo we qe meraq kiriye, we gotiye nizanim gelo ew ayet û sûreyên ku em dixwînin maneya wan çi ye? Di nava me kurdan de berê navekî gelekî berbelav hebûye, Belûl yan jî bi navê xwe yê orjînal me dikare bêje ku Belûlê Dana. Belûlê Dana tê gotin ku ew bi xwe arifek e. Zaneyek e, bi aqilek e. Lê li derva xwe tê ku meriv lê temaşe dike, meriv dibîne, meriv dibêje herhalde vîna bi çekê ji serê şê xwe ve çûye. Lê di nava wî de wek cewherek hebûye. Tê gotin ku Belûlê Dana birayê Harûn Reşîtê xelîfeyê Ebbasiyan e. Harûn Reşît jî hûn zanin ku xelîfeyê pêncemîn yê Ebbasiya ye. Di dewra wî de jî îslamiyet dema xwe ya zêrîn me dikare bêje ku jî gelekî berfireh bûye û gelekî xurt bûye îslamiyet. Rojeka Remezanê bûye, Harûn Reşîd tabî xelîfe ye, gazî Belûlê dana dike, dibêje Belûl tu here mizgefta mezin ya li ya li bajêr e, dibêje here wê derê mêja êvarê were kirinê kî nimêj bike wan bîne fitariyê. Xelîfe me yanî. Bêje ser seraser çavar Belûl 15 diçe. Diçe mizgeftê, diçe camiyê herkes mêja xwe dike û dertên. Belûl dana di nava wê cemaetê de destê du kesan digire û tîne ba Harûn Reşîd. Harûn Reşîd dibîne dibêje kuro Belûl du kes danî ka yê dinê? Min ji te negot ma camiyê de kê be wan bîne. Dibêje wa vana tenê mêj dikirin. Kuro çawa vana tenê mêj dikirin? Bi camiya mezin de qey Qey ev tenê hebûn? Ew dibêje min li gora xwe hesabek kiriye kesên ku nimêj dikin û nimêj nakin. Dibêje çi ye gelo ew hesaba te çi ye? Dibêje kî derketiye ji mizgeftê min jê pirsiye. Min gotiye gelo ew fatihaya ku dihate xwendinê gelo manaya wê dizanin? Kesê ku zanibû min ji wan dipirsî min digot piştê ku fatihayê ayeta ku hate xwendinê gelo we wê dizanin mana wê çi ye yan na? Wan her du tenê zanibûn. Ji ber wî jî min wan tenê anî. Gelo ew kesên bawermend û bisilman rojên pênc wext nimêj dikin, ew sûreyên ku ew ayetên ku nimêjê de tê xwendin maneya wê em dizanin an na?